Îro ez dixwazim camêrekî ku navê wî Şevger Çolo ye bo we bidim naskirin û têkiliya wî çawa bi provekariya li hember min re çêbûye bînim ziman. Şevger Çolo wekî ku ji navê wî diyar e şev û roj digere, ajokar e û di qada navneteweyî de ajokariya lojîstîkî dike, lê taybetmendiyên Çolo bajokariyê naqedin. Camêrek pir reng e ku bi cil û bergên kurdewar jî her tim balê dikişîne ser xwe. Di kêjan gumrika sînoran re derbas bibe, karmendên jin bi wî re wêneyên xwe dikişînin. Bo ku Çolo bi kofiya serê xwe, bi şal û şapkê xwe û bi kopalê destê xwe rengê xwe yê kurdewarî li rûyê kesan dide û bala her kesî tîne ser xwe, gelek caran bûme şahid ku dema em bi Çolo re di nav kolanên Cizîrê de digeriyan, Her kesî li Çolo dinêrî û kesî li me nedinêrî. Îca Çolo helbestvan e jî û çîroka Apê Reşî jî dinivîsîne. Her wiha Çolo car caran bela xwe li kesên ji rê derketî jî dide. Rengîniya Çolo ne ya îro ye jî. Çolo demekî li Almanya jî maye û pirçand e. Evîndarê Kurdî û şopdarê wêjeya klasîka Kurdî ye. Hevalên wî yên ajokar wî baş nas dikin û dema Çolo bi cil û bergên kurdewar li ser direksiyona tirimpilê dibînin, keyfa xwe jê re tînin. Şevger Çolo ji gundekî Cizîra Botanê ye û heta niha li gelek cîhan jiyaye. Lê herî zêde tolika gundan xwariye, bi sirîka koçeran mezin bûye û gelek kereng çinîne. Bo ku di rihê wî de tovê çandê hatiye çandin, jiyana wî li ser çandê şîn daye û bo wê çandê li her qadê dijî. Îca ez bêjim ev çoloyê me van rojan bûye bela serê min û bûye provokator li ser serê min. Belê ka ji we re vî hêla çoloyî provokatoriya li hemberî min bînim ziman da ku hûn çolo baştir nas bikin û dibe ku hûn bela wî jî ji min vekin. Mixabin ji ber şertên mecbûrî ev demekê ez li welatê Swîsreyê dijîm û li vir penaber im. Wekî gelek kesên ku li xerîbiyê dijîn ez jî êşa bêrîkirina welat gelek dijîm û hestên li ser axa Cizîra Botan min sermest dikin. Îca Çolo ev çend roj in min proveke dike û bi hestên min ên bêrîkirinê dilîze. Çolo dizane ku ez gelek ji sîrik, nanê tenûrê, şîşik û sîr û hêkê hez dikim. Her cara Çolo li gund van xwarinan çêdike û berê ku bixwe wêneyê wan ji min re dişîne. Li min digere û bi xwarina wan xwarinan dilê min digivêşîne. Wêneyê hevalê min digire û ji min re dişîne. Li cihên bîranîn li min digere û ji min re qala wan rojan dike. Îca ez çi ji Çolo û van provokasyonên wî bikim? Hawar ji derdê Çolo ku bi hestên min dilîze.